Belê temaşevan nîca êdî kernevala bangeşa hilbijartinan e. Helbete her aliyek programê heye, her yek bi awayekê û şêwazekê behs dike. Lê ewa ku cihê serincê ye, Partiya Demokrata Kurdistanê weke aliyê yekem li ser astê herêmê û û Iraqê ku bi tenê weke alî yê siyasî beşdarî hilbijartinan dike, her car zortirîn dengan tîne berdewam kervê bilind dibe. Êdî tê pêşbînîkirin li gor ewa ser raya giştî û kernevalên hilbijartinan tê dîtin, êdî rewş baştir jî be li carên derbasbûyî. Hebîb Hacî, kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê li Bazina Duhokê li Zaxo mêvanê min e. Kak Hebîb pêşmergeyekî kevn e, di şoreşa Tevgera Rizgarî Xwaza Gelê me de rol hebûye û di warê îdarî û rêkxiraweyê de rolekê bi bandor hebûye, niha kandîdê partî ye li Bazina Duhokê. Kak Hebîb dema te baş be. Kewata gel û sedemên xwe kandîdkirina Kak Hebîb e ku pêşmergeyekî kevn ku nêzî 50 sal e kedê dide çi bûye? Alo? Kak Hebîb dengê min tê? Belê belê dengê te tê. Belê. Me got 50 sal e Kak Hebîb di warê pêşmergatiyê, rêkxiraweyî û îdarî de kedê dide, xebatê dike. Careke din xwe ji bo Parlemanê Iraqê hilbijart. Mebesta cenabê te çi bû di vî çarçovê de gelo? Welay belkî di vî mecalî de em bişên zêdetir xizmeta xelkê xwe bikîn, xizmeta Partî Demokratê Kurdistan bikîn, çike em qotabiyê ti rêbaza Barzaniyê nemirîn. Tabî ez Hebîb Hacî Gulî me, kandîdê jimara 12 li ser lîsta 275 a Partî Demokratê Kurdistan, lîsta şehîda, lîsta avedaniyê, lîsta emn û aramiyê. Raborduwa me şahidê ayinda me ye ke em xudan komeka şehîdan în, ji bira û biraza û pismama û xal û xarza, mebest li kandîda me jî kandîdkirina me jî bo xizmetkirina miletê me ye. Înşellah em bişên wekî dibêjin baweriya xelkê xwe bi xwe bînîn, em nuênerê rasteqînê miletê xwe û qewara Herêma Kurdistanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê bîn we înşellah ji ke we ji destê me bêt em xwe bi xizmetkarê miletê xwe dizanîn û we'dê ji didîn miletê xwe em bergirîkar Bergirîkarê temamil mafê miletê xwe ew mafê destûrî û yasayî ew ê di destûrê Iraqa hemîşeyî de hatîn, destûrê hemîşeyê Iraqê de hatîn, em dê bergirîkarê wî mafî bîn. Ew mafê heqê miletê me, vica çî cêbecêkirina madê 140 e, çî qerebûa van gundêt wêran kirîne li ser destê rejêmêt êkildîf êkê, çî mafê zîndaniyêt siyasî û afireta û lawa û damezrandina van qotabiyêt 2014 heta 2025ê pêxemeta birîna mîzaniya Herêma Kurdistanê li ser destê hindek layenêt siyasiyêt Iraqê Neşiyane wekî pêwîst van qutabiyê derçûyêt zanko û peymanga dabimezrînîn. Înşellah em nuênerêt wan bîn, nuênerêt rast û dirist, nuênerêt rasteqînêt wan bîn, bişên kêmekê ji wî mafê wan a bo bizivrînîn ve ke ew mafêt destûrî û yasayî ne. Belê kak Hebîb, helbete ew ê ket bo vî miletî dabî ti hevraz û nişîvî dîtbît ew baş qîmeta vê ewlehiyê û vê emniyetê jî zanîn. Kewata di vî çarçovî de bo gel û giring e xelk dengê xwe bidete partî. Belê tebîî partî, partî hizbeke gewretirîn hizb li ser astê her çar parçeyê Kurdistanê. Dirêjtirîn şoreş, şoreşa Eylûlê û şoreşa Gulanê û şoreşa ser wekî dibêjin serbexweyî ser Gulanê biye ya azadiya Iraqê biye li ser destê Barzaniyê Nemir û li ser destê cenabê Serok Mesûd Barzanî ye. Ber hindê xelkê Kurdistanê jî tebî çavvekirî ye, hişyar e, dizanit kî partê xizmeta vî miletî kiriye, kî hizbê şehîd û tezhiye bo vî miletî da, bergirî li axa Kurdistanê kiriye, misawime li ser bosteka axa Kurdistanê nekire, xelkê me hişyar e tebî vê dibînit. Rast e di îhtîmalet hindek ciha de gileyî gileyî dalehî dikit li hizba xwe. Bes em hemî dizanîn tebî Iraqê eve çend sal e mîzaniya Herêma Kurdistanê ya birî, moçê moçexorê di Kurdistanê ya birî. Ewana tewequh kir dê xelkê Kurdistanê raperit. dijî Hikûmeta Herêma Kurdistanê, dijî Partî Demokratî Kurdistan, dijî Serok Barzanî. Bes bila baş bizanin çend van teserrufa, çend van karêt ne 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 şiyaw li gel Herêma Kurdistanê û li gel Partî Demokratî Kurdistanê dikin, miletê Kurd roj bo rojê pitir bawerî bi Partî Demokratî Kurdistanê têt, bi cenabê Serok Barzanî têt, bi rêbaza Barzanî, bi rêbaza Barzanî têt ke vana hemîşe her di bine mal de xebata bo miletê Kurd kirî, êk ji wana cenabê Şêx Ebdilselamê Barzanî be, cenabê Şêx Ebdilselamê Barzanî bîye li sala 1970 çend piyaw maqîl û ruhspî û xwêndewar û mela û şêx û melayê Kurdistanê li tekiya Şêx Mihemed Nûrê Birîfkanî kom kirin ke wî wextî dawa Kurdistan mafê miletê Kurd dikir. Êk ji şertêt wî teklîf li xelkê kir heger hîn piştgîr bin em dê birqiyekê bo babê alî lê dîn ke ev xwêke xwêke sere û ev zerîba têt wergirtinê lazim e bo Kurdistanê bêt serfkirinê bo çêkirina rêke rêgewbana bo çêkirina mizgefta bo çêkirina medresa Ew bî tebîî birqî Şêx Ebdilselamê Nemir birqiyek lê dabû babê Alî bo Stenbolê wî wextî zemanê Osmanliya bî li katê birqî digehet destê Sultanê Osmanî li wêrê biryarê did bêjt evê teke yê li yasayê derçûyn her kesekê Şêx Ebdilselamê Barzanî çîp saxî çîp mirî bo me bînit 50,000 lîrê Tirkî wî wextî padaştê dê dînê. Fi'len jik Ew bî Herba Alemî ya Yekê li 1904 dest pê kir. Şêx Ebdilselam bi nûêneratiya miletê Kurd çû Tiblîsê. Wekî cenabê Serokî gotî, wextê Wezîr Xariciyê Rûsya hatî bo bo Kurdistanê, gotî yê dibêjit êk ji Mala Barzan wekû nûênerê Kurd yê hatî Mosko. Bes heta vê gavê her me ew tewequt kir heta Teblîsê çûy, ew bî teklîfil Qeyserî kir hawkariya miletê Kurd bikin, hawkariya piştevaniya miletê Kurd bikin bo dewleta serbexwe bi wana jî we'dek wergirt li Zivrînê têt Kurdistana Rojhelat li gundê Gengençîne xwe firoşê ki bi navê Sofî Ebdullah xiyanetê li Şêx Ebdilselamê Barzanî dikit û teslîmî Osmaniya dikit. Tebî hindek mezder dibêjin sala du manga dozda 1914 hindek jî dibêjin 1915 li Mîsil serdestê Osmaniya hat îdamkirinê. Tebî pêxemeta miletê Kurd bî. Belê belê kay Hebîb pa te gotî ew dîrokekê gelekî baş bû. Ev male Xebata gelê Kurd ta çend giring e ev li ber çav bît ku doza Kurdan dozeke hestiyar e. Pirseke hestiyar e. Mafê nan tête tepeserkirin. Hemû cûre siyasetên qem'ê li beramber wan têne bikarînan. Îraqa niha jî bigire. Siyaseta birsîkirinê, tarîbkirinê, teşeyûkirinê heta dîmayê. Ta çend giring e xelkê Kurdistanê dengê xwe bidene aliyekê ke xwedan tecrûbeya xwedan serbora xwedan hestê berpisaretiyê û berpisaretiyê narevît û qonaxên gelekên dijwar de berpisaretiyê vî miletî kirî. Nek hindey kesan ser esasê efewiyetê û ser esasê komeke dirûşmên bêbingeh bît. Ta çend giring e xelk evê rewşê vê dîrokê li ber çav bigirît. Xwedê ma em hemî dizanîn siyaset bi atifî nayê kirinê. Siyaset wekî dibêjin vê ev milete miletê me yê Kurd berê xwe bidit rabûrdûwa van hizba, rabûrdûwa van hizba çend xebat bo vî miletî kire, çend tezhiyet da, çend wekî dibêjin mêjûyeka pak û pak û paqija heye. Em hemî dizanîn rêbaza partî û rêbaza Barzaniyê Nemir çend rêbazeka pîroz û paqij e. Yanî ev destkeftê li ser destê Partî Demokratî Kurdistan û serokatiya Serok Barzanî bo miletê Kurd hatîn, beyana yazdey Adarê bîye, federaliyet e, ev e miletê Kurd vê dibînit, ji ber hindê jî miletê Kurd seda ez dibêjim te 70%, 65%, 70 yê li gel Partî Demokratî Kurdistan ez ê li vê qenaetê jik Ez ê li vê qenaetê vê carê înşallah sertaserê Kurdistanê dê di yek melyon denga înîn. Tebî jî ev e ji kemî pişyariya miletê Kurd de netîcê vê xebat û xizmetê ye, vê pakiyê ye. Rojekê ji roja partî yan serkirdayetiya partî destê wan li gel dam û dezgayê sîxurê hikûmetê hikûmeta merkezî têkil nebiye. Sala not û êkê em hatîn hindî melefê. Melefêt serkirde, melefêt vê alemê hemî ketin dest destê van ehzabêt Kurdistanî û bereyê Kurdistanî. Yek melefa endamekî serkirdayetî partî tê de nebûye. Me bi çavêt xwe dîtin û me bi guhêt xwe gulê bîn. Çend Mesûlêt van layenê diyêt siyasî namêt Elî Hesen Mecîdî û namêt Seddamî û yêt yêt emn û îstîxbaratê bo hatine û destê melefêt wan a li van dam û dezga û organê serkotkerêt hikûmeta Be'es hebîne bes kesê neşiya bêjit aha eve melefeka faîleka yek endamê serkirdayetiya partê ye tevî eve ji hemî zivrit bo hîmmet û paqijiya Merceêt me, ke merceêt me, însanêt paqij in, însanêt xebatgêr in, miqedes in li dev miletê Kurd. Ber hindê jî ke endamêt qiyadiya partê hemîşe yê li ser wê rêbaza pîroza merceêt miletê Kurd çûyn, merceê miletê Kurd û babê ruhî yê netewê Kurd Barzanî Nemir û Serok Mesûd Barzanî bîya ji ber hindê jî Em hemî dizanîn miletê Kurd eve ya li ber çava û li vê gavê jî ya li ber çava. Manê em Nik miletê Kurd aşkira ye ewa bergiriyê li mafê miletê Kurd dikit û dawa çare nivêsa wekî dibêjin çareseriya kêşê kêşa miletê Kurd dikit û behsê Kurdistana serbexwe dikit. Nimûneke ez bo te bijim li sala 1947 Barzaniyê nemir dîr bûye saha Kurdistanê heta sala 58 ev serkirdê te aliyê dîtirê siyasî ew ê dixwe bi siyasetmedar dizanî Kê gulê bûye rojekê ji roja bergiriyê li mafê miletê Kurd biket an de dawa mafê miletê Kurd û serkirda mafê miletê Kurd û dewleta Kurdî biket. Xwe ew wexte hemî mezin bîn, temenê wan a mezin bîn, siyasetmedar bîn, xwe hege tu çobayê dev li gel te axiviba xwe bi kesê nedida wisa hesab dikir ke ew siyasetmedarê di Kurdistanê ye. Ê waqiî ya diyar kirî bo me hemiya Ew ê bergirî li mafê miletê Kurd kirî, Partî Demokratî Kurdistan bûye, Barzanî nemir bûye û cenabê Serok Mesûd Barzanî bûye. Belê, birêz Hebîb Hacî, kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê li Bazina Duhokê li Zaxo digel me bû. Gelek spas kay Hebîb.